Belê îro komîta me ya Berlînê ya ji bo mehrecan û festîvala Kolnê çêbê ji bo serxwebûna Kurdistanê îro em civiyan. Me di civata xwe de jî gelek tişt danûstandin kirin. Ji wana jî ew bûn ku çawa em ê bikarin xelkê kom bikin, çawa em ê bikarin reklamê çêkin jê re ser astê înternetê û ser astê hemû rengê înternetê ku bidin xuyakirin. Ev karê me yê yekem bû. Karê me yê di dua jî me gelek nav nivîsandin, navê me yên Kurdê me yên welatparêz li Berlînê. Em çawa dikarin herin cem wana alîkariyê bistînin ji bo vê roja henê. Bawer dikim hêdî hêdî grûpa me an jî grûpa me Berlînê wê kar û barê xwe serkeftî bike. Yanî demên pêş de va heftiya pêşiya me de ev biryarê ku îro me standîn heftiya pêşiya me de yê bikevin praktîkê de. Îro komîta a li Berlînê a ji bo festîvala piştgirtiya serxwebûna Kurdistanê îro li hevdû civiyan. Me gelek kar û bar danîn ber xwe ji bona ku em li Berlînê rabin. Ji bona wilo em ban miletê Kurd dikin ê ku li Berlînê ê ji her çar perçeyê Kurdistanê ku amade bin ji bona em wana rêkin Kolênê di 26 meha Tebaxê de. Çi kesê ku hêviya welatê Kurda bû, ku çav li rê welatekî serbixwe bû, îro welat nêz bûye û serxwebûn bûye di neqeba wek di her du çavan de ku em bigir û vekin welat hevqas nêzîk bûye. Ez ji ber wilo ez pir hêvî me ku hemû Kurd xwe bidin hev ji bona em tev de rê bikin ji Berlîn heyanî Koln.